Dem baş xwendekarên hêja û delal hûn çawa ne? Ez bi hêvî hûn tev di baş bin. Navê mamoste Nazdar e. Zarokên hêja û delal duanê xwe borî di. Me lawir birîn, me şînatî bir. Wana me dawî me çi bû? Ser cejna bû. Ne cejn me got cejn çi ye? Em çi haziriyê xwe di vê rojê dikin? Çi cejn li cem me hene? Di wana me borê de jî me nas kir got sê cejn, sê beşê cejnan li cem me hene ne. Me got bejnê me got cejnên civakî, cejnên olî hem jî cejnên netewî. Zarok no em ê îro dest bi waneke nû bikin, navê waneya me cejnên civakî ye. Ka werin em ê bi hevdû re nas bikin cejnên civakî çawa ne, çi ew cejn çi ne, em ê niha bi hevdû re li ser vê wanê bisekinin û mêşîrove bikin. Zarok no guhdar bikin. Rojên ku civakê de pir girîng in ne, rojên ku di civaka me de pir girîng in, em dibêjin wa cejn ne. Ew rojên girîng in an jî rojên pîroz li cem me hene, em dibêjin van rojan cejn. Jixwe cejn weke cejnên civakî tê pîrozkirin. Me di wana xwe digot sê cejn cem me hene, civakî, olî, netewî. Wana me îro li ser civakiyê li vê dê me got. Çawa ye? Ev rojên ku di civakê de pir girîng in, em bijin wana weke cejnên civakî. Ev cejnên civakî tê gotin jê re. Mînak wek çi, wek cejnên çi? Heştên avdarê cejna jinê ye. Heştê avdarê Heştê avdarê Heştê avdarê cejna çi ye? Cejna jina ye. Jinên giştî. Cejna jina. Cejna jina ye. Ne. Li vê dê zarok no em bêjin li vê dê yekê gulanê jî cejna karkerên cîhanê ye. Kengî yekê gulanê. Yekê gulanê cejna karkerê cîhanê ye. Li vê dê zarok nû ev her du cejn cejnên civakî ne. Cejnên civak hemû pê tê pîrozkirin hemû kare şahiyê xwe dar dixin. Li vê dê di vê rojê de me got piranî jin û karker çalakî û şahiyên cûr bi cûr li dar dixin. Na ji ber ku heştê avdarê cejna jinê ye jin radibin çalakiyên cûr bi cûr li dar dixin. Yekê gulanê jî cejna karkerê cîhanê ye li vê dê me hevdûr nas kir ku jin û karker piraniya xwe derdikevin çalakiya çalakiyên wa cûr bi cûr in, şahiyan li dar dixin ne. Li vê dê berxwedan, hevgirtin û kêfxweşî bingeha vê şahiyê ye, bingeha vê cejnê ye. Dema em şahiya çêdikîn, em van cejna, ev her du cejnên diyar li cem me ne, bingeha wê çi ye? Hevgirtin û kêfxweşî ye û berxwedan e. Dema ev her sê berxwedan, hevgirtin û kêfxweşî li cem me hebin, ev her sê bingeha cejnan e, bingeha şahiya ye, bingeha civakê ye. Ne zarokên hêja û delal. Ka ji xwe li pirtûkê binerin. Rûpela 91 Em bi hevdûr dibînin ku heştê avdarê cejna jinên kedkaran ê cîhanê ne. Hûn bi hevdûr dibînin zarok nû li vê dê jin derketine çalakiyan, çalakiyê wa cur bi cur in. Em çi dibînin? Dibînin ku kincên kurdî li xwe kirine û derketine ji xwe re çalakiyan. Hûn dibînin çawa kincê wa rengkirî ne. Şala li serê wa jî girêdayî. Ev çi ne? Ev kincên kurdî yê berê ne. Xwe zarok no em herin rûpela not û do jî ka em bibînin pevdûre rûpela not û do. Yekê gulanê cejna karkerên cîhanê ne. Pevdûr ka li vê wêneyê temaşe bikin em çi dibînin? Em dibînin li vê dê jin e û vê dê jikê bêjin zilameke cîhan destê wa dê girtine li vê dê dayîn yekê gulanê. Di vê rejayekê gulanê de karker bi giştî derdikevin piraniya xwe, derdikevin cejnan û şahiyan dikin, çalakiyên cûr bi cûr jî dikin. Xwe zaroknê hêja û delal min bi hevdûr nas kir bê cejnên civakî çi ne, çawa ne, min bi hevdûr nas kir ku ew rojên girîng in li vê dê tê gotin cejnên civakî ne. Me bi hevdû nas kir mînak di cejnên civakî cema me diyar nivîsandî ser de heştê avdarê cejna jinayê yekê gulanê jî cejna karkerên cîhanê ne piraniya xwe di vê şahiyê kî derdikeve vê şahiyê Kesên jin, jin derdikevin û yekê gulanê jî li vê dê karkerê cîhanê derdikevin çalakiyên cûr bi cûr tên li dar xistin. Zarokên hêja û delal li vê dê wana me bi dawî bû hûn bimînin di kêf û xweşiyê heta waneke din.